Ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser tîrorkirina jiyan û proseya siyasî li Rojavayê Kurdistanê, her wiha tîrorkirina serkirdeyên herîn diyar yên kurdperwer û kurdparêz li Rojavayê Kurdistanê, niha li stûdyoyê mêvandariya Mamosta Mirad Seîd endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kiriye. Mamosta Mirad tu bi xêr hatî. Memnûn û spas. Ez ê ji wê pirsê dest pê bikim, ji ber çi Şehîd Nesredîn Birhik nehate girtin, nehate desteserkirin, nehate binçavkirin, hate tîrorkirin? Nesredîn Birhik rehmet lê bê, ji xwe bi vê munasebê ez pîrozbaya Kak Salih Cemîl endamê Komîteya Navendî û hevalî ne ku zindanê îro derketin hatine mala xwe û ez temena dikim berdewam bin di kar û xebata xwe de di ber miletê xwe de. Do ev wekû Kak Nisredîn Birhik rehmet lê bê ew her û her bin çava bû. Nisredîn Birhik ji biçûkatiya xwe de di maleke welatperwer û bîr û baweriyê xwe bi rêbaza Berzanî danî. Û tê bîra min baş Nisredîn hê qutabî bû li Dêrikê tevlî rêxistina Partî Demokratî Kurd Sûriya bû. Bi heqet kadirekî gelekî jêhatî bû, neşît bû û însanekî muxlis bû bi her qenaatê xwe re û muxlis bû bi rêbaza Berzanî re. Û gelekî hişk bû di mewqifê xwe yî mesela rêbaziyê, ti cara musaweme ser nedikir. Kî kî bana, di wecihê kê de bana, çi qed û yek ji fi'len jî ji rêbaza Berzanî ku fêr bûbû, her û her serê xwe bi êşa miletê xwe têşand. Qedayê cotyara, biyê pala, bi yekî te'darî li yekî kiribana, çi bana piçûk, mezin Nisredîn Birhik tedexul dikir û gelek mesailê gundîtî li ser destî dihate helkirin. Belê. Nisredîn hatibû naskirin wekû kadirekî partî û bi heqîqet jî ez karim bi dirhetî ez wî sîfetî bêjim mirovekî qiyadî bû. Yanî mirovekî qiyadî dikarî cada kurdî biherkênê, karî milet bawerî pê tanî, xwedî qedir giran bû, qedir buha bû di nav miletê xwe de, di nav eşîra xwe de, di her deverekî de. Ve Nisredîn karî bi xebata xwe xwe bigihênê wê merkeza hizbî ya hêja. Belê. Ve tişta sîfatê Nisredîn Birhêk. Nisredîn mirovekî gelekî muxlis bû bi mala xwe re, bi eşîra xwe re, bi miletê xwe re, bi cîranê xwe re, bi hevalê xwe re. Çendî hişk bû li hember dijminê xwe, wilqasî însanekî etûb bû û însanekî dilêş bû li ser hevalê xwe û miletê xwe. Belê. Gelek Tiştê xebata Nisredîn Birhik di ber çavê min re derbas dibe ku gelek cara hevalekî wî ya endamekî hizbî biketana xeletiyê de bi rihekî biratî û hevaltî dihişt ku ew kabraya ji wê şaştiyê bizivire yan ew ê gundî ji wê şaştiyê bizivire. Gelek cara xelkekî wexta muşkîlek, qediyek li deverekê çêdibû, Gelek cara xelkekî zû bi zû jê nedixwest jê derbas bê de lê dafi'ê wî yê kurdewarî dihişt ku ew herê tedexul bike û li hela meselê bigereye. Yanî ev sîfet hemû çik li cem Nisredînê Birhik hebûn. Ve kabrakî wilo, hevalekî wilo, biraderekî wilo paqij û hêja û xebatker her û her di bin çava de ye. Û hatiye girtin, ne ku nehatiye girtin, ji ber ew derbasî muzahara bû di şoreşa Sûrî de, di ewilê wê de û bi mêranî mewaqif didan û di hemû kombûnê ku çêdibûne wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî yan meselê am ya çûna Şam, îctîmaatê bi xelkekî re, bi partiya re, bi ehzaba re, Nisredîn her û her hazir bû di dua mesela de. Belê. Hikûmetê bi heqîqet jî eme bi qenaeta min hikûmetê baş xiste bin çava de û muraqeba wed'ê Nisredîn Xurtî dihate kirin. Mamoste li gor zanyariyên te ew biryara terorkirina. Şehîd Nesredîn Birhik ji kîja alî hate derkirdin? Yekem ev mesela kî însanê heyî, kî însanê heyî, kî welatiyek li welatekî wexta desthilatek hebe ew desthilat tehemila mesûliya tîrorkirina wî însanî tê dike. Yanî wekû hikûmet, wekû nîzam tehemila mesûliya tîrorkirina Kak Nisredîn Birhik dike. Li ser destê kê hatibê tîrorkirin? Kê ew tîrorkirin pê re bûbê? Kê kiribê? Nîzam tehemila mesûliyê dike ye. Û gelek cara jî emn û îstixbarata gelekî astengiya xwe ji mewaqifê Kak Nisredîn Birhik eşkere dikirin yanî. Bi xurtî diyar bû. Gelekî gelekî Nisredîn Birhik ne min ji te re got, min got yek ji rêbaza Berzanî ya ku bi heqîqet fêrî wê bûy ku îhtîmamê bi qedayê miletê xwe yî Kurd li Sûriyê. Baş e mamoste Murad ew aliyên ku biryara terorkirina Nisredîn Birhik û herwiha Bo nimûne bêjim Mişe'el Temo jî ku tîror kirin, dixwestin bi wê tîrorê çi nameyekê bigihên. Ango tu dikarî bêjê bi tîrorkirina serkirdeyên mîna Şehîd Nesredîn Birhik û Mişe'el Temo destpêka tîrorkirina proseya siyasî bû li Rojavayê Kurdistanê? Ew tebî ye yanî ne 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 tiştekî carî bû yanî tu beriya wê tiştê wiha nedibûn di Sûriya de wekû xebatkerê Kurd. Ino bêne tîrorkirin ya biryar bê standin tîrorkirina wan e. Ew belkî vê taliyê ew cara ewil e ku biryar tê standin bi tîrorkirina bira biraderekî weke Nisredîn Birhik yan xeynî Nisredîn Birhik. Evna delîleke qata e. Ku ti car ti carî musaweme nedikir ser tişta ku bawerî pê aniye. Ti cara musaweme nedikir ser heqê miletê xwe. Ti cara musaweme nedikir ser daxwaziya miletê xwe. Û di mewaqifê yanî hinek niha dibêjin bê Nisredîn Birik hişk bû, Nisredîn Birik ne hişk bû di weke ku xelkek tesewir dike. Nisredîn Birhik diyar e heta di neşira we yê îxbarî de. Daîmen muhawele dikir yekîtiya miletê Kurd. Tevgera Kurdî tev de destê xwe bidê hevdu. Îtîfaq çê bibê, danûstandin çê bibê. Gelekî bawerî tanî bi hîwarê bi danûstandinê û her û her jî digot, digot heqê miletê me yê Kurd li Şam e, ji nîzam tê xwestin ku mufawada bi hereka Kurdî re bike û heqê miletê me bidê me. Çiqa heqê miletê me bidê me, bi wê qederê em ê karibin arîkar bin Di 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 gelek meselê siyasî û wetenî de. Yanî Nisredîn Birik ne ji wan însanê muteşennic bû ku bêje bihême ez kurd im, ez heme û kesekî dî nîne. Ne ebeden. Daîmen baweriya wî dihat bi weke gotineke erebî baweriya wî dihat bi terefil axir. Bes mixabin Enzîmê mentiqê ti caran neelmîne ku baweriyê bi xeynî xwe bêne ya baweriyê bi heqê xeynî xwe bêne. Daîmen xwe dibînin hakim û xeynî wan a ew hakim in û xeynî wan mehkûm in. Ve ev eqlê ez hakim im û xeynî min mehkûm e tişta ez bêjim divê weke min bê ev mefhûmekî diktatorî ye ne mefhûmekî Ku desthilat bê û bi çavekî li miletê xwe meyzênê. Baş e çi ferqa Kurd û Ereb û hemû welatiyê li Sûriye çi ferq dike? Wexta ku heta heta îro jî heta weke vê saetê jî Sûriye navê wê na nevegerhaye weke sala 58ê ku hatî Komara Sûrî Wexta ku dibe Komara Sûrî yanî hemû milet tê de hene, Kurd hene, Aşûr hene, Çerkez hene, Ermen hene, Filla hene, Misilman hene. Heta îro jî tu dimeyzênê wedayê Sûriya gihaya dereceke gelekî xirab, bûye meydana şer ji her hêzekê re ku derbasî Sûriya dibe û îro hemû di bin guhê hev ketiye, heta niha jî navê Cumhuriyê el Erebî yê Sûriyê ye. Ya te dî ku El Cêş el Erebî Sûrî el Basil. Cêş el Erebî Sûrî el Basil îhtîrama min ji her cêşekî re û xasten cêşê Sûrî re û ji her însanekî paqij re. Lê ew cêşê Sûrî ne cêş el Erebî Sûrî ye. Cêşê Sûrî ye. Yanî ev eqliye ye. Bes Nisredîn Birik ne di wê eqliyê de bû û we dît di gotinê wî de wexta ku di muzaherata de û di nedewata de û di îtîsamata de We raya wî dît, raya xwe bi mêranî digot yanî ne bi dizî digot. Ve niha jî niha jî gereke em tev de bîr û baweriyê bi wî mefhûmî bêne. Mefhûmê yekîtiya miletê Kurd. Miletê Kurd û xasta miletê Kurd çawa dibe yek? Miletê Kurd çare hemû nabe yek. Bes wexta hereka Kurdî destê xwe bidê hevdu û dilêş bê ser miletê xwe û îtîfaqatê siyasî bêne kirin, wî çaxî şer'a Kurdî dibe yek, cada Kurdî dibe yek. Belê. Ema terefek ser serê xwe hişk bê bê wela ez qebûl nakim. Yan ez heme ya divê tu di bin Siha min re meşê ye. Ev ne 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 mefhû ne mefhûmekî ne mefhûmekî siyasî ye. Mefhûmekî tehezubî ye. Yanî yek bixwaze bes hema hizba xwe bilind bike ser hesabê xelkê ye. Ve bi heqîqet min gelekî bi Nisredîn re derbas kiriye di meseleyê îctîmaî de û di di gelek rojane me bi hev re derbas kiriye. Nisredîn dilêş bû ser heta ser însanekî ereb wexta ku zulm lê dihate kirin. Û mewaqifî meşhûd in. Di nav ereba de meşhûd in. Roja ku hate tîrorkirin û hate şehîdkirin li Misteşfa Helebê û cenazeyê wî anîn, bi sedê hezara xelkek derket. Kurd, ereb, filla, misilman her kesek bî delîl ino ev birader însanekî mehbûb û di nav miletê xwe de. Ne însanekî weke ku muxaberat ya nîzam ya dijminê wî yan yê jê aciz ya yê muxtelif pê re di ra'yê de weke ku wî teqîm bikine. Ne we ye. Xelkekî xirab wexta ku tê kuştin ya tê tîrorkirin belkî 100-200 însan pê re dernakeve cenaze. Ne bi sedê hezara derkevne pêşê û cenaze. Heta îro jî Heta îro jî wexta ku roja bîranîna tîrorkirina Nisredîn Birhik çêdibe, xelkek bi qafîla diçine li ser tirba Nisredîn Birhik, çine ser mezarê Nisredîn Birhik. Delîl in û însanekî xwedî afaq pere bû. Belê. Belê. Yanî dikarê bijî yek ji damezrênerên ango yê ku binaxa herî sereke ya yekbûna navmala kurdî dane Bû ku bû sedeme ew sedem bû sedeme tîrorkirina wî. Ebeden ev cem me tiştekî qet'î ye. Çi însanê bi bîr û bawerî dîfa'ê li heqê miletê xwe bike ye, dîfa'ê li heqê miletê xwe bike û dilêş bê ser miletê xwe û û û bixwaze dîfa dîfa'ê bike li heqê miletê xwe û dilêş bê ser miletê xwe û baweriyê bêne bi yekîtiya miletê xwe. Belê. Baweriyê bêne hemû taqat û hêzê di welat de destê xwe bidine hevdu û arîkar bin bi hevdu re, ew însan muerred e ji tîrorkirinê re, muerred e ji girtinê re, muerred e ji mulaheqê re, muerred e ji her tiştî re. Her tişt jê re vekiriye. Belê. Di bin saha va enzîmê mentiqa Şerqil Ewsatê de. Mamoste Mirad, di pirsa min a duê de dema min pirs kir ew aliyên peywendîdar ango ew aliyên ku biryara tîrorkirina Nesredîn Berhik ji cem wa derkî kî bûn? Te got her welatek rijêmek sîstemek ango rijêmek tê de ye ew berpirsiyar e ku her kesek bê tîrorkirin. Ew rijêma ku li Sûriyê desthilatdar e û li gel hevalbendên wê yenî bi ser ve bi tawanbarên cengê hatiye tawanbarkirin. Li ser astê navxweyî tiştek ji doseya tîrorkirina Nesredîn Birhik re nayê kirin. Li ser astê navdewletî jê re tiştek hatiye kirin doseyayê bigihê dadgeheke navdewletî? Belê, giha navdewletî û gelekî îhtîmam bi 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 kak Nesredîn Birhik hate kirin û û û qediya wîna mesela Nesredîn Birhik û xeynî Nesredîn Birhik heta di mehafilê diwelî de hatiye behs kirin. Mesela tîrorkirina Nisredîn Birek. Û bi heqîqet jî ez dibêjim yanî wekû Partî Demokratê Kurdistan Sûriye bi bi ceddî guhdan lê mixabin yanî çi ji Nisredîn Birhik re bê kirin û çi zarokê Nisredîn re bê kirin ji malbatayê re bê kirin nabê li hink nuqtek ji xwîna wî ne. Lê Weko heta weke vê saetê jî Nisredîn Birhik îtîbar dibe şehîdekî Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û bilekis belkî ez karim bêjim hatiye hesêbkirin wekû şehîdekî tevgera kurdî li Sûriye. Belê. Belê. Û heta li vê derê jî li Herêma Kurdistanê jî ew bi wî çavî li Nisredîn Birhik hatiye meyzandin. Ve tîrorkirin kekim ême belkî hinek jê muhawele dikinin wela filan kes Nisredîn Birhik tîror kir. Ew ji heybeta Nisredîn Birhik tê xwarê. Belê. Ji ber Nisredîn Birhik ez bi serahet dibêjim doz li pey doza miletê xwe bû li ber nîzamekê, li ber rijêmekê. Doza heqê miletê xwe dikir. Nisredîn Birhik qiyadîkî bariz bû di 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 mentiqa xwe de û di Cezîrê de û ser mistewa hereka kurdî tev de bû cihê astengiyê ji nîzam re. Belê. Û ew tîrorkirina wî na li kî erdê bê, li kû dê bê û ser destê kê bê? Ê min ez dibînim nîzam mesûl e di ber de û exlaqîyen mesûl e di ber de. Belê. Û Nisredîn Birhik her biraderek, her kadirek, her hevalek ez temenna dikim ku weke Nisredîn Birhik musawemê ser heqê miletê xwe neke û xwe bibîne. Qiyadî û munadil û mudafi di ber heqê miletê xwe de. Baş e mamoste Mirad tîrorkirina Nesredîn Birhik çi bandorek li proseya siyasî ya Rojavayê Kurdistanê kir bi giştî? Di bikenekê wexta ku biraderekî mirov kadirekî hêja û xebatker wexta ku bê tîrorkirin firaxekê çêdike. Belê. Lê ev siyaset wiha ye. Siyaset berdewam e. Navê hereke ye, tevger e. Ew tevger pêş ve çê ye. Yanî mesailnî wextê mumkin e meselen kadirek ji cihekî çû kadirekî dîtir kê hêdî hêdî wê cih bigire. Yanî tevger bi xwe lê tu bikê nekê tesîrek dibê. Tesîrek dibe wexta ku biraderek, xebatkerek li cihekî û hatî naskirin di nav miletê xwe de û di nav tevgera xwe de û di partiya xwe de û winda bibe ji sahê bê hilandin ew feraxekê çêdike û ew ferax jî bi heqîqet partî pê êşeha di wexta xwe de. Û gelê Kurd. Û gelê Kurd jî pê êşa. Ne çi ziyanek gihişt yan çi ji dest da? Ne Kurdê mentiqê bi tenê pê êşan. Kurd û Erebê pê êşan. Kurd û Erebê pê êşan. Weke min ji te re got yanî Nisredîn Birik ne efaqî teng bûn bes hema xebatê ji Kurda bi tenê re bike. Bi gelek cara qedayê Erebî hebû diçû tedexul dikir û ew qedaya hel dikirin. Di nav Kurd û Ereba de wexta ku ey tişt çêdibû di mentiqayê de yekser Nisredîn Birhik dikarî warê hel bike. Baş e, mamoste Mirad zê me ser doseya girtiyan ku îro çar girtiyên siyasî sê ji wan ke Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bûn û yek peyamnêrê malpera Yekîtî Mîdya bû. Di dema niha de Şer û ceng li ser Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û berdewam e ta ku îro. Heta niha serkirde û alîgirên partiyên ser bi encûmenê ve di zîndanên PYD de ye. Ev bêjin pêngava ku PYD avêtî piştî ev kesên ku hatine serbestberdan di dema niha de, yek ji wan Akê Salih Cemîl endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye, Hatiye berdan, yanî di demekê de tê dixwaze pê bigihê çê çi nameyê bigihînê. Piştî ku bi salekê bêhtir hatine dadgehkirin. Eslan ez bi reya min a şexsî di siyasetê de eslan tiştekî gelekî xelet e wexta ku teref el axir yan yekî muxtelif e teref siyasetê tu bê wî bixê zindanê de. Belê. Tiştekî gelekî xelet e. Huriyet re'î, azadkirina re'ya însanî ji ber însan azad e. Ew însanê azad divê re'ya xwe jî bi azadî bidê. Ve ew girtin bil esas xelet e. Ez temenna dikim, ez temenna dikim ev şerê ku îro dibê li Efrînê û xeynî Efrînê û belkî dor li cihnî dî bê yanî wekû Kurdistana Sûriyê hemû çik muerred e Ji ji gelek tiştê giran û xirab re. Û ez temena dikim ku ew tişt çênebine. Ji ber hemû enzîmê mentiqê mutefiq in, lihevkirî ne li ser serê Kurda. Belê. Ez temena dikim ku her girtîkî hey li cem va kesa bê berdan, were mala xwe û danûstandin di nav tevgera kurdî de û di nav va de bi timamî çêbibe û vegerina wa îtîfaqiyatê ku hatine kirin li Dihokê ew xeynî Dihokê ew careke dîtir ke mubaderekê ew bikine ji aliyê xwe de bihesin ew şiûr ew têgihandin û terefekî bi tenê ne mumkin e karibe. Di vî wextê ha de miletê xwe parêzê ye. Ille divê Kurd hemû li ser hevdû bin. Destê Kurda destê hev de bê karibin dîfaê li welatê xwe bikin û li miletê xwe bikin. Miletê me miletekî guneh e. Mihacir bûye, penaber bûye, êşe heye. Yê ku maye di saheyê de jî şev û roj bombe û teyare û û û û îlâ axirî. Yanî xeletî ji kî alî ve bê ew ne muşkîle ye. Muşkîle muşkîla miletekî ye. Belê. Di vî wextê ha de Ez temenna dikim ku ev biraderê din jî di zîndanê de ew jî derkevin bêne malê xwe, bibe badîreke xêrê, tevgera kurdî karibe bi hevdu re bide û bistîne. Quweta kurda di yekîtiya kurda de ye. Eger kurd ne yek bin gelekî gelekî zehmet e û gelekî ew qediye paş dikeve ye û zû bi zû nagihe armanca xwe. Mesela feşelê ne mumkin e eger wexta ku dijminek ji xwe re bifikire en wela em ê kurda bikine qet û em ê li bin guhê hev xin û em ê wilo bikin û em ê wilo bikin wê wekû kurd wê bihelin ya nagihine armanca xwe ev xeyal e. Ev qet'en xeyal e. Gelek spas ji bo mamoste Mirad Seîd endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li stûdyoyê mêvanê min bû. Gelek spas mamoste. Spas. Spas. Saet xweş.